Belê bînerên me bi boneya yekê mijdarê roja cîhanî ya Kobanê li bajarê Kobanê li dever an bajarê ku rêxistina terorîst a DAIŞ'ê yekem car rastî şikestineke tund tê bajarê Kobanê bû. Îro bi vê boneyê şahiyek bi rê ve diçe bi amadebûna pêkhateyên hemû deverê. Di vê derbarê de ji bo agahiyên berfereh û zêdetir em berê xwe didin gel hevalê me yê nûçegihan Mihemed Mistefa ji bajarê Kobanê li gel me ye. Mihemed dema we xweş be. Li bajarê Kobanê bi boneya yekê mijdarê şahiyeke mezin niha bi rê ve diçe. Di vê şahiyê de hejmareke baş ji pêkhateyên herêmê amade bûne. Em dixwazin ji gel we nas bikin di rojeke weke îro de Çi peyam tên dayîn, rê û resmên şahiyê bi çi awayî bi rê ve diçin? Kerem bike. Belê. Belê Rodî dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan wekû te jî anî ziman îro yekê mijdarê roja Kobanî ya cîhanî ye ku di vê rojê de li tevahî cîhanê gel daketin qadan daketin kolanan ji bo piştgiriya xwe piştgiriya berxwedaniya Kobanê bikin ku di van kolanên bajarê Kobanê lehengtî û qehremantî deng veda, ev dengê xwe gihand cîhanê bi tevahî. Terora DAIŞ'ê ya ku ti kes nikaribû li hemberî wê bisekine, ti kes nikaribû jê re bigota na yan jî mermiyek li hemberî wê biteqanda ku Yekîneyên Parastina Gel YPG, Yekîneyên Parastina Jin YPJ li hemberî vê tarîtiyê mil bi mil berxwe dan ku bi hist bi hist bajarê Kobanî ji çeteyên DAIŞ'ê parastin. Ew qehremantî, ew lehengtî hişt ku di ev berxwedanî di cîhanê de deng vede û piştgiriya gelê cîhanê ku ji bo vê berxwedanî pêk bîne. Ji xwe wekû pişme jî xuya dike, wekû ku beriya dest bi nûçeyê be, wek dîmenê zindî jî dihatin parvekirin ku niha dest bi pîrozbahiya yekê mijdarê bûye li qada Şehîd Egîd li bajarê Kobanî ku bi tevahî pêkhateyên kantona Firatê bi kurdê xwe bi erebê xwe ku beşdarî vê şahiyê bûne. Her wiha li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî ji Rêveberiya Xweser ji herêmê din jî mîvan beşdarî vê şahiyê bûne. Her sal di vê rojê de pîrozbahî tê lidarxistin. Lê îsal cudahiyek cudahiya pîrozbahiya îsal salên berê ku di vê pîrozbahiyê de wek hunergeha welat beşdarî vê pîrozbahî bûye wê berhemên xwe ji bo gelên herêmê wê pêşkêş bike. Her wiha Pêşenga wêne ku zêdetirî sed tabloyên ê ji berxwedaniya Kobanê ku hatine amadekirin li vê derê têne pêşandan ji bo kesên ku niha li vê derê amade ye. Her wiha Komîna Hunera Bedew ew jî beşdarî vê pîrozbahiyê bûye. Ji xwe şahiyê dest pê kiriye tenê niha axaftinên destpêkê hatine axaftinên vekirinê, axaftinên destpêkê hatin kirin. Piştî vê yekê ji wê êdî dest bi bernameya hunerî bibe. Ev komên ku me behsî wan kirine wê derkevin berhemên xwe pêşkêş bikin. Di axaftinên hane ku taybet ji alî kesên hane ku di berxwedaniya Kobanî de mane wek Hevserokê Meclisa Rêveber ya Kantona Firatê Ferhan Hacî Îs her wiha ku Ismet Şêx Hesen ku bi navê Xalê Ismet tê naskirin ku ew jî di berxwedaniya Kobanê de bûn bi axaftin ji aliyê van de hat kirin. Bi rastî bal dikişandin ser vê mijarê ku şoreşa nozdehî tîrmehê ji Kobanê de dest pê kir. Lewra her dixwestin vê çirûskê li cihê ku dest pê kirî di wir de bifetisînin, vemrînin ku çi bi riya dewleta Tirk a dagirker ku alîkarî didan çeteyên DAIŞ'ê bi taybet di berxwedaniya Kobanê de ku sînorê xwe ji wan re vekir. Piştre ku êdî DAIŞ têk çû ku êdî dewleta Tirk bi xwe xwest vê çirûskê vemrîne lê bi saya qehremantiya keç û xortên Kurdistanî, keç û xortên Rojavayê Kurdistanê ku nehiştin ev yek pêk were ku gav bi gav ev herêm, ev bajar parastin û çirûska nozdehî tîrmehê ya ku ji Kobanî dest pê kir her çû agirê wê gurtir bû wekû di roja me îro de tê xuyan ku çeteyên DAIŞ'ê ji Kobanî dest bi tunekirina wan bû heya Baxozê heya Dêrazorê ku îro jî ti bandorekî çeteyên DAIŞ'ê di vir de nemaya û ev erdîngarî ji çeteyên parastin û soza wê yekê jî dan ku çiqas. Hewldan hebin, çiqas êrîş jî hebin, wê çawa di Kobanê de bi ser ketin, wê li her devera Bakur Rojhilatê Sûrê jî wê bi ser bikevin û vê axê biparêzin. Gelekî spas Mihemed rê û resm û pîrozbahî te li gel me parve kir. Gelekî spas.